Di şoreşa Sûriyê de sala 2011 an hejmareke berfereh ji ciwanan di nav de ciwanên Kurd karekî pîroz û lehengî beramberî alavên tirs û terorkirina dengê azadîxwazan li Sûriyê kir û roleke berçav û sereke di veguhastina çalakî û xwepêşandanên şoreşa Rometê ku tevaya miletê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn bo cîhanê bi giştî lîstin û cihê xwe di hiş û dilê her perwerekî wekhevî û romet û azadiyê de ji Der'ayê ta Qamişlo ta Himsê tîpên zêrîn tomar kirin. Ji wan ciwanan jî çalakvan û mîdyakarê Kurd Hozan Ebû Zêd, yekem pakrewanê Kurd yê ragihandkar di şoreşa Sûriyê de. Şehîd Hozan Ebdilhelîm Ebû Zêd, ciwanê 19 salî, yekem kes bû ala Kurdistanê û sloganên şoreşê û piştevaniya bajarên Sûriyê li qadên xwepêşandanan li bajarê Himsê hildan û gotin. Şehîd Hozan di 23 Adara sala 1993 an de li bajarê Qamişlo ji malbateke rewşenbîr ji dayik bûye. Kurê helbestvan Helîm Ebû Zêd e. Di destpêka şoreşa Sûriyê de di hefteyên pêşî de beşdarî di xwepêşandanan de li bajarê Qamişlo kir û li piraniya taxên wê hate naskirin. Wê demê xwendekarê beşê komputerê sala doyan li Himsê bû. Dema ku berê xwe da Himsê da ku ezmûnên xwe pêşkêş bike û li wir jî wekî ciwanekî Kurd rewşenbîr beşdarî di xwepêşandanan de kir. Û li qada şoreşê ya sereke li Himsê ala Kurdistanê hilda. Her wiha beşdarî di diristkirina konên xwepêşandanan de li qada Xalidiyê li gel hevalên xwe yên xwendekar li Himsê kir û peywendiya ciwanên Kurd û Ereb ji bo gurkirina agirê şoreşê bihêztir dikir. Hozan Ebû Zêd wênegir bû û ji bilî wênegiriyê wekû peyamnêrekî ji hejmarek kenal û malperên ku li dijî rijêma Sûriyê û guhpêdan bi şoreşa Sûriyê dikirin kar kir. Tevî gef û metirsiyên rijêma Sûriyê û sîxuriya wê û astengiyên tund û terorkirina çalakvan û midyakaran dengê gelê xwe gihand cîhanê. Gelek caran stran û sloganên şoreşê digotin û xwepêşanderan lê vedigerand. Lewma xwepêşanderan ew bi qaşûşê Qamişlo bi nav dikirin. Di nozdehê mijdara sala 2012 an de dema ku bûyerên germ li serê kaniyê bi kamîreya xwe belge dikirin ku binpêkirinên rijêma Sûriyê û destek û şebîheyên wê eşkere kirin, Hozan bi guleya nîşanvanekî rijêmê hate terorkirin û şehîd bû. Û tenê kamîreya Hozan ma weke şahidhalekî li ser hovatiya dijminên azadiyê. Û bi şehîdbûna wî stêreke Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê vemirî. Lê şehîd Hozan weke sembola azadiyê ma û nehate jibîrkirin. Serbarê hejmarek rêxistinên navdewletî û xwecihî yên mafê mirovan û parastin û şopandina rojnamevanan, ji aliyê xwe ve Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya jî terorkirina mîdyakar Şehîd Hozan bi tundî şermezar kir û peyman da tevî hemî astengiyên heyî karê xwe û doza Hozan berdewam bike.